Hevpeymaniya niştimaniya ya opozisyona Sûriyê civîna xwe ya normal bi dawî anî. Odiriya daxuyaniyekê ku kûpiya gêştiya arkê xişteya kar û mijarên ku hatine gengeşekirin eşkere kiriye. Di daxuyaniyê de hatiye, di destpêkê de xoleke bêdeng li ser canê şehîdên şûreşa Sûriyê hate rawestandin û gotina destpêkî ji aliyê Abdurrahman Mustafa bibûneyê heştemîn salvegera şûreşa Sûriyê hate pêşkêşkirin. Têde tekezî li ser rojbûna gel ji standina mafên xwe, diriya sîstemeke pir alî, herwiha behsa rola jina Sûriyê di roja jina cîhanî de kir. Li gor daxuyaniyê ku civîn bi gengeşekirina xişteya kar dest pê kir. Piştra mijara banga serbestberdana girtiyên jin û zarok li cem rejîmê hate vekirin. Ji bilêweyekê rola aktîvkirina hevpeymaniyê di herêma Ewleh li Rojavayê Kurdistanê bi hûrgulî li ser hate rawestandin. Herwiha dudiyam roj de rewşa siyasî li herêmê û pêşhatayên dawiyê li Rojhilatê Sûriyê û şerê Daişê û pêşeroja çekdarên Qesedê û rewşa Idlibê û kiryarên Desteya Tehrîr li Şam hate guftugûkirin. Ji Alêxwefa Abdulbasit Hemo Cigirê serokê Hevpeymaniya Niştimaniya ya Opozisyona Sûriyê dema bejdariya xwe di bultena arkê de tekezî li ser wê yekê kir ku rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî di civînê de hatiye holê. Di heman daxuyaniyê de hatiye ku mijara destûrê û helbesta her yek ji Amerîka, Rûsya û Tirkiye û Siûdiyê li hember opozisyonê û ji karkişandina Cewad Abuhetab û hikûmeta demkî û hin mijarên xwecehî hatin gengeşekirin. Desteya Giştî di jivîna xwe de silav û rêzek ji gelê Kurd bi bûneya rapanîna 12 Adarê sala 2004 li dijî rejîma Esed şand û behsa kiryarên hovane li hember Kurdan kir ku di encama wê yekê de bi dehan şehîd bûn, herwiha silavek ji gelê Dereyê re şand. Di dawiyê de Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştimaniya ya Opozisyona Sûriyê civîna xwe bi piştgiriya çareseriya siyasî di Sûriyeyeke federal, sîstema sivîl, pirnetew û demokrat û wekhevî kir.